هێزên Sûriyayê Demokratîk hesede berdewam e di rizgarkirina taxên bajarê Reqayê paytexta Daişê û pêş ve diçe û di dema şopandina me ji şer de şervanan me panzêra bilind xetên pêşî yên şer sedema ew şer û pevçûnên dijwar li navbera wan û çekdarên Daişê. Em hêro di bajarê Reqê dane Daeş ê pir hawanan istemal dike hawanê wana jî bi cir nabînin hevalê me jî bi dilekî qewûn ew şervanê yepekê û yepekê em pir pêş de darine murala me pir bilind e em pir serbilind in ku em hîro wek şervanê yepekê em pêş de darine û yepeçê ew Daeş di winî jî çar ket vê derê gelekî me hevalê me ew na bi deşî kirtin yanî xwe berxwe neda Daeş hîro pir dirivê û xwe pir difecirînin. û şervanê hêzên Sûriyayê Demokratîk hesede bi moraleke pir bilind şerên Daişê dikin û ji sê paskan êrişîn navenda bajêr dikin û ji milê Rojavayê bajarê Reqayê şervanan hinek tax kontrol kirine mîna Sebahiya û Cezra û Romaniya û beşek mezin jî taxa derîye. Di pêngava rizgarkirina hemla Reqê dane yanî niha şerekî dijwar heye berxwedanî ji heval dimeşin û çeta jî yanî kêm zêde berxwe didin ji bo ew tiştê hêza çeta şikandin heval dixwazin wê tiştê bikin moralê me sedî sede moralê hemî hevalê me ji bilind e aniha em li destpêka bajarê Reqanê destpêkê ne li soqaqa diyemînin yanî niha heval dimeşin zaten sê soqaq hatine girtin û sê qol sê baska tê meşandin di her baska da qederek hatin girtin yanî hevala niha girtine. Çekdarên Daişê di şerê bajarê Reqayê lawaz bûye û tenê otomobîlên mayînkirî bi kar tînin û belafrên kontrolkirî yên mayînkirîn dişînin serê şervanan û her wiha hawnan jî davêjin. Daeş kîjan silahê kartîne genellikle mayın taybet mayın kartîne suikastî hûn dişixule hawan hûn dûva davê drone dişixulîne drone bombe girêdayê drone dikin jor da berdidin taybetmendî hûn avanana wekî din silahê hûn me yê ew me nedî yani şervanê me dimeşî zaten onda moral şiket. Yani Daeş hemberi yepekin de karşı yer. Ama rastiyeki. Mesela devleti o kadar navnetevi hezamı ter nekir. Ama soruna çareser nekir. Ama YPG ve milli de mesela şerki kurt terhis sorti. Hêzên Sûriyayê Demokratîk hesede di şeşê meha şeşan 2010 dest bi hemleya rizgarkirina navenda bajarê Reqayê kiriye û beşdarbûna 16 hêzên leşgerî û her wiha piştevanîk mezin ji koalîsyona navnetewiya şerê Daişê dike. Dara Berekat, Kurdsat News, Reqayê.